lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekana wek şekerê nav xaxezana. Şevbirka henekana wek şekerê nav xaxezana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Henek henek, henek henek, henek henek, henek henek. Ji bernameya hinek henek dema we xweş bînerê ezîz. Em vê hefteyê cardin bi mijarê nû li pêşberî we ne. Em hêvî dikin we hefteyeke xweşa bi dilê xwe derbas kiribe. Berê vê heftê jî skêça me yê yekemîn spîker e. Niha spîkerekî me hene, xwendekarê me hene maça Amedsporê temaşe dikin. Berê ez zêde nekevim nav mijarê, ez xwe bidim alî ka em bala xwe bidinê kê hele çi diqewime. Belê hûn û spîker. Dema we xweş be. Yaw, te dîsa ev mase badilandî ez paqijkirina vê masê re badilîm yaw. Heval ez em biçûna stadê em stadê maçê temaşe bikira. Ya werê stada çi perê me heba mî bilêta stadê çine stadê maçê temaşe bikin. Ê şikir birayê min şikir. Ya cakanda şükür min kirê berdere maçê dest pê kir. Ha bêdeng bêdeng min deng bidinê de hevalê min hema pêşkêş dike. Kîjan Mehme? Mehme goş girtîgehê derketibû. Hevalê Mehme biye spîker. Erê erê spîker nexweş ketiye wî roj bedelay de ew şiya nekarî ro maçê ew pêşkêş dike. Ê bi şeref dawiya maçê qet ne baş e. Em dest newşî newşî berdin maçê temaşe kin. Ya tu ji hiş bela. Gelê temaşevanên hêja dem baş. Ez beriya her tiştî hemû hevala temaşevanên hêja, dayikên bi keser, xort û ciwana bi rêzdarî silav. Belê, Amedspor îro wê bi Kayserisporê re ji bo şampiyoniyê têbikoşin. Belê, Amedspor bi lêdana gokê dest bi maçê kir. Dest pê kir ha haydê. Gokê avît ba Erman, Erman avît ba Evdilay Mezin. Belê, Evdilay Mezin bi lêdanekî dirêj gokê şand qada navîn. Qada navîn Binyamîn heye, Binyamîn. Binyamîn çalimekî avît Alperen. Belê, Binyamîn aniha gokê avît qada esas. Li qada esas Yusuf heye. Belê, Kayserispor derbasî opozisyona xweparastina cewherî bû. Aniha Yusuf gokê avît be Xelîl. Xelîl, Xelîl bi qelecê rûbiyê şût! Out, law, out. Out? Erê out. Belê, Amedspor dîsa derbasê pozisyona xweparastina cewherî. Lê hindik mabû ha. Ya ev çi ye lo tu dibê qey anî ev spîker e wek nûçevanê şer e. Ya cakaş bela. Aniha, aniha belê belê Kayserispor lêdanekî dirêj gokê avît te qada Amedsporê vêga. Binyamîn, Binyamîn çalimekî girt lê Alperen gokê jê stand. Alperen aniha kete qada esasî Amedsporê. Alperen, Alperen gokê avît te bi Alpaslan. Alpaslan bi qelecê me re rû bi rû ye. Alpaslan lêdanê lêdan lê xwedêkirî şût. Tu ne babû gola vît me yaw. Belê lê gelê temaşevanên hêja ez dibêjim divê Amedspor xweparastinê de jî hatibe. Lîstikvanên xweparastinê divê hinek şikyayî bin. Belê aniha wekî ku Yusuf, Sertim Yusuf dengê me bihîst, lîstikvanên parastina xetê bang li ba xwe kir û wana rexne dike. Ew jî rexnedayîna xwe dide Sertîm Yusuf. Lê li gorî me em dibêjin birêz Yusuf jî Sertîm Yusuf jî xwe rexne dike. Aniha baş dîsa dest. Hevalno em piçek dengî kêm nekin wê cîran me xelet fehm bikin ha. Ya ma wê çima me xelet fehm bikin? Em li vir rûniştîne maçê temaşe dikin la. Nabînî dibêje parastina cewherî, rexne û rexnedayî. Ya tamam tamam. Ya dev ji maçê berdin sibê azmûnê ye ka em ê çi bikin ha? Azmûn jî heye? Yaw ka bela xwe ji azmûnê veke maçê em temaşe bikin wê pay de çavê xwe lota girênin yaw. Ê bi şeref ez sibê di vê azmûnê de jî bimînim wê bavê min karta sor nîşanê min bide û bi ser de jî. Heval lo ez ê dawetê Tirkiyeyê dikim ji tereba xwe re û siba xwe rast bikin. Aniha bi lêdanekî dirêj got derbasî qada me bû. Kuro ji min re got. Yaw te hişê xwe xwarin yaw ka maçê temaşe ke yaw. Yaw te got hişê xwe xwar şeref ez pir birçî bûme. Denîz tiştek tune em bixwin? Oo hevalê Delîl çi dixwaze? Adana, sade, kuşbaşı, tavuk şiş, lahmecûn, pîde. Te xwedê kir ku me tiştek ji te xwest. Yanî ev çi ye? Ya were ka çi heye çi heye ka çi heye? Ya ji dikanê deyn bike ma qe nabe. Ya deyn hatiye heta qirikê bi şeref apê Yusuf benîştek jî êdî nade. Yarê we çi standiye deyn hatiye heta qirikê? Kura me çi bistînin? Firingî, pîvaz û hêk. Ya tu dibê qey em her rû qeliyê dixwin. Ji xwe xwarina me yê sereke diyar e. A maqarne ye a meleme ye. Na na şikir apê Yusuf xwedî wîjdan e. Ew ê ji halê me fehm bike ew ê deyn bide me. Ya qey haya we ji apê Yusuf tune ye. Xêr e ma miriye qey? Na na nemiriye. Erê çi hatiye serî wî? Kuro qayûm avêtine ser dikana wê êdî benîştek jî nade ji wê. Qayûma çilo? Ez tiştê ku dizanim apê Yusuf a mirovekî a di halê xwe de ye. Gelo tevî ti tişt mişta bûye qayûm avêtine ser? Na na gelek caran ji feqîran pere nastîne ew jî dibajin alîkariya terorîstan dike ji ber vê jî qayûm avêtine ser. Nalo heyf la. Ya ew gelek qencî li me kirîne ha. Tamam berikê xwe vala kin. Em ê nehekî her tiştê xwe perast bikin. Heydê. Ka derxe. Maşta bacana sor. Bacana sor. Ya hema tenê bîberekî bistîne bes. Bîber. Tenê spiyê hêkê. Spiya hêkê. Salih ji te re here dikarê. Qatek nan jî û were mê melemeleka xwe xweş çêkin. Heydê. Şikir vî perî ket destê min. Lê ez bêm qey wê henekê xwe dikin. Ev vî perî tişkî pê nayê. Belê Abdullayê piçûk aniha bilêdarekî dirêj gokê avîte qada navîn, qada navîn Binyamîn heye. Çalmekî avît Alperen. Belê Binyamîn çalmekî avît Alperen gokê şade ba ba Xelîl. Xelîl vêga vêga çalmekî avît avît Sert û aniha goka de ba Yusuf. Yusuf bi qelê re rûbirû ye. Belê aniha qada esed ye. Şut gol! Gol! Amedspor yek, Kayserispor dibir. Gol! Belê aniha Amedspor golekî avît dîsa baş berdewam dike. Hemû lez bira xwe ve. Gelî temaşevanên hêja. Her bijî, her bijî. Her bijî ya. Her bijî, her bijî. Her bijî. Ya wefte. Tu di orta vê odê de bê û tê çi dike ya tê çi ke? Kuro û tiyê çi halê çi ez birçî me. Birçî? Ma qey tu yê tu yê bixwî la? Wellahî her bijî jê re. Erê ez ê tu yê bixwim. Te hebe hê ken ez ê wana çêkim. Hevalno, ew hûn dibînin, em ê ji vê tinebûnê em ê bin mirovên zanist. Şikir, şikir. Belê, temaşevanên hêja niha tiştên ecêb diqewimin li ser sahê, saha tevlihev bûye. Gelek kes niha li sahê ne, em bala xwe bidinê ka di sahê de çi diqewime belê. Ê bi şeref ew ê dinê ji maçê derxistin ha. Kî? Kuro hekem hekem. Nalo? Wele ji maçê derxistin. Ji ber çi? Ji ber ku Amedsporê gol avêtiye Qeyserî Sporê. Aqasa jî nalo? Wele avêt ma tu nabînî. Gelê temaşevanên hêja bûyerên ecêb diqewimin ji navendê ji guhê min re gotin divê qayûm avêtine maçê. Ha hekem guherî. Şûna hekemê heyî hekemek hekemekî din ê wek qayûm avêtine maçê. Hekema nû aniha maçê bi rê ve dibe. Lê Hey Amed! Tu wextî nikarin pêşa te bigirin. Em ê di werzîşê de jî, di çandê de jî, di her tiştî de jî em ê ber xwe bidin, em ê rû nedin van qirêjiya. Berdewam kin hevalno! Wey helal be sere hevalê hêja. Yaw qayûm avêtine hekem jî. Yaw hele li halê welêt binêre yaw. Qayûman diavêjin dikana, hakem bi rêya kayekan ji kar diavêjin. Bi şeref Denîz heye. Welat wekî wergeriye sahneyekî absûrt e. Avay, avay hatin a mijwara got dengî kêm kin cîrana wê me şikayet bikin ew ê werin em bigirin ha. Na na dengê kamyonê. Kamyon? Kamyon. Erê erê la dengê kamyonê la. Herî vekir. O venekin venekin dengê dergevane bi şeref hatiye mey pere. Ha ne vekir jê ne vekir ji xwe me pereyê wî nekirê de li bir devê derî bê. Dengê televîzyona hatiye heta nîvê taxê. Xalo ev ne dengê televîzyona me. Ji kêleka daîrê tê ya cînarê me ye. Ha! Ê qusûrê nemeyzeynin heyra min bi xeletî li derî bê. Ji we re dijî vî derî vekir hem neşkan ya. Aha bi şeref. Tam di wextê xwe jî de hat. Wilo min çima hula vekin vî derî? Xalo xêr hatî? Belê aniha Cenk gokê li dora xwe dizivirîne ku bişîne qada navîn. Li qada navîn hevalê wî Burak heye. Burak tê pêşî hevalê xwe ya Alperen dît û çalimekî avîte Binyamîn. Belê derbasê qada Amedsporê bûn. Vêga vêga belê di qada Amedsporê de lêdanekî dest best pê dike bi qaleciyê me re rû bi rû ye. Gol avête. Nalet lê. Ey Amedspor ev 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 qelite tê. Hevalên me yê parêzvanên xetê. Ev tiştekî çawa ye? Divê em em werin ser hemdê xwe. Divê em vê lîstikê biştînin. Erê Şêxmûs ne di vir de ye, naleyzî? Na na Şêxmûs tune. Xalo tu zanî qayûm avêtin hekema hêna nû. Ha dîsa we ez xapandim ne? Yaw erê ji bo Xwedê çi qas tê me vê derê hûn min vale dişênin. Lê vê carê hûn nikarin min vale bişênin. Ji ber ku ev şeş meh e hewa kiriya xwe ya mehane nedaya. Ji kerema xwe re çi qas ê were bêjim xalo meheke dî, xalo du mehê dî, xalo sê mehê dî. Nema êdî heyanî ku ez perê xwe nestînim ez gavekî ji vê dê dernakevim. Amîdin. Ha keşke Tu jî dikê kurr vedî. Ez. Ew çima qirke serê û tî? Erê apo, ötî ye. Gaz birîne ji ber ku ez ji ber ser vî ötiyê hêka çê dikim ji xwe re erê apo. Na ya. Ew ji bo xwe. Ya ma mîrat. Ew çima ev rewşa xwe ba ji min re nedigot. Apo, nanê me jî tune ye. Dibe ku di bêrika te de qetek nanê sêrê hebe. Xwedî ji xêra Xwedê re min zanîbana. Ne qetek nanê sêlê, min ê tenûrek nan ji we re baniyana. Hewa mala min xira kir. Ya ji bo Xwedê hewa cerg û mêlakê min perota nanî xwarê. Yo Xwedî ji xêra Xwedê re piyê min bişkestana û ez nehatama min hûn di vî halî de nedîtana. Ax ya qusûrê nemêzê. Xwedê me ev bêrîka min neye. Ev çi bû? Bere be. Na ez nikarim wê bikim. Kuro bigre xalo ji wê xêrê mehrûm neke. Spas. Apo ez dikarim ji te re bêjim bavo. Hele alê va ciwana min ê. Xalo. Ev şeş meha peraj min neşênin. Ez paya çime zarergehê te. Bi şeref xalo eva şeş mehe pê min bi okê neketiye. Alo, alo, baweriya te ji Xwedê hebe şeş mehe sabûna min qediyaye. Ya ka bes e ji boy Xwedê bes e wek cerg û mêlak min venehiştin û ez kuştim helandim. Apo tu qet bin baranê de bê mot mayî apo. Tamam qurbana we bibe. Na. Heyva va xorte, heyva va ciwana, we ez bi qurbana we bibim. Ya ma min nizanîbû hûn di vî halî de ne ji bo Xwedê. Te got sabûna min nîne. Torbek sabûna şîr min standiye ez ê ji te re bênim. Xalo sabûna kizwana hev ew çêtir e. Wekî dî daxwazî ke we heye. Xalo, heke çê debe fatura me gazê razê ne bi xêra xwe. Ser çavê Wey ser û çavê te ser bilad in xalo. Wezî ez nadama. Ya wek kezeba mazî xwarê. Dem xatirê we. Apo. Zor derî bigirin. Zor derî bigirin hîna apo ji bandora ajîtê derneket. Çû. Belê Abdullahê piçûk aniha al belê daneke dirêj goka wî te qada navîn. Belê, belê Biryamîn, Biryamîn çarmekîya wî te al peren. Aniha goka wî te ba Ûsif, Ûsif, Ûsif aniha hevalê xwe Xelîl nêrî. Pasa xwe wî te ba Xelîl, Xelîl da Sîran, Sîran dîsa vegera te Xelîl, Xelîl bi qelecî re rûbirû ye. Çarmekî dîsa wî te qelecî. Gol! Qeyserî Spor yek, aniha Amedspor li pêş e. Diren ha, Diyarbekir diren, direnmektir sana can veren. Dur ve dinle bu şarkım sana, dağların aşkına güven, dağların aşkına güven. Diren ha, Diyarbakır diren, diren ha. Destê xwe bide ser serê xwe. Destê xwe bide ser serê xwe. Belê niha operasyon bi encam bû. Ev terorîst li min kontrola me de ne belê. Em ne terorîst in, ne terorîst, em şagirt in. Belê şagirt in. Parastina cewherî, rexne û rexnedayî Dîren Diyarbekir û xwendekar in he. Ax Miheme ax. Ax Miheme ax. Bi destpêka nexweşîna koronayê re hûn dizanin hemû cîhan ket malê xwe. Em jî ketin malê, em hînî malê nebûne. Çi bikin, çawa bikin her kesî êrîşî înternetê kir. Hinek ji xwe re televîzyonê taybet vekirin, hinek bûn pêşkeşvan, hinek bûn fenomen, hinek bûn dîrokzan, hinek bûn herê. Her kes bû tiştek û televîzyonek ji xwe re vekirin û dest bi weşana zindî kirin. Me jî xwest em vê mijarê bigirine dest. Niha televîzyoneke me heye bi navê Gul Fîncan TV. Erê em ê di vê mijarê de niha bernameyeke wê ya zindî heye. Her em bala xwe bidinê ke Gul Fîncan TV'yê çi diqewime. Belê televîzyona me jî ev e. Tiştekî ecêb derketiye holê ne wer. Sakî wisa pir pir xurt nîne. Ha Ne hejîne. Tiştek hema hema ber berê ye ku tiştek were serî ez bawer im Sîdar ev çêkirî ne wer. Sîdar! Sîdar! Kele were. Sîdar di serî de destê te xweş bê te bi rastî jî tiştekî pir hêja ava kiriye. Hinek destxetî wî nexwarin gelo. Yani ji me jî nek xwar hat ama yani baş xuya dike ya. Baş e. Pirsgirêk çi ye? Gazî min kir lê. Na na pirsgirêk tune ye ya min got yanê dibû mirov pê hinek hin xwe çêke. Ez ona tirsime dim gelo wê dawiya skêçê bînê an neynê. Wala ez ne bawerim dawiya skêçê were. Hele te bikire. Ez jî ne bawerim. Yani we tiştekî wisa henek çêkiriye ne we? Yani Yavuz heye. Yavuz. Ha rêsir ê. Yani min got em tiştekî baş çêkin xira nebe. Yani nekî bira rastî be. Ku hewce nake em Heneka dikin, bernameye nizam çi. Hewce nake bu yani. Di lîstikê de dibe ev tişt xira jî bibe yani ku piskirêk nîne yani. No, ya xira bê jî piskirêk nîne. Yani hûn dibêjin yani tu reîsir wiha fikirîne. Hûn dibêjin ji xwe bername bername hinek henek e bila deqora me jî hinek hinek henek be. Bo bila kartonê te xwar bin. Sîdar. Mêze. Ha, yani ew jî. A neyse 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 wela mijar mijar herhalde ber cekî xirab. Ber cekî xiraba diçê niha tu reîs. Hadi hadi em biçin. Belê hûn û Gulfîncan TV. Deng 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 ceribandin. Şopîner. Hûn min temaşe dikin dibînin an na? Eger ku hûn min bibînin dengê min dibihîzin ji kerema xwe emojiyeke bi rûken ji min re bişînin. Baş e? Walla min dibêjim ez çima şopîner min nabînin. Belê dem baş dem baş dem baş ji we re. Li ser navê Gulfîncan TV Xelef ez bi hurmet we tevan silav dikim. Belê temaşevanên hêja em niha îro jî bi bernamek taybet pêşberî we ne. Em wek hunermend, wek çalakger, wek parazvanên çand, huner, wêne, wêje, edebiyat û reqsê û carek din di xizmeta we de ne. Belê ez serê we neêşînim zêde, ez dixwazim gulfîncan çi ye, çima gulfîncan, wateya wê çi ye? Yanî gulfîncan çi ye tu zanî? Tu fîncanekî û gulekê tînî ba hev û bi kêleka wê re jî em bêjin tu tîvê girê dide dibe çi? Beyanî Gul Fîncan TV. Ha eva çi ye? Eva huner e. Lê hunermend çi ye? Şopîner. Bişopîne. Guhê xwe bide min. Yanî hunermend jî wekî şûşekê avê tijî ye. Û em bêjin şûşekê vala jî heye. Ha kîjan vana hunermend e? Elbet şûşa tijî. Çima? Êna tijî ye, têr û tijî ye. Lê bes ya dî tu dikarî bêjî va hunermend e? Ê na. Ê dê çima na? Ê vala ye vala. Ha yanî hunermend tiştekî wiha ye. Edebiyat. Edebiyat çi ye? Edeb. Ha arkeolojî jî hunerek e. Çima huner e? Tu erdî dikolî, dikolî, dikolî tu peykerekî dibînî. Va çi ye? Eva huner e. Belê yanî ez serê we neêşînim. Yanî em wek Gulfîncan TV di asta navnetewî de li diyasporayê, li Rojhilata Navîn yanî gelek kes me temaşe dike dişopîne. Ez binêrim belê niha vê gavê heft kes me temaşe dike. Berî ku em bêjin me dest bernama xwe nekirî ez dixwazim mêvanên xwe yên hunermend bi we bidim naskirin. Xewê di edebiyata kurdî de careyek kem e ku di xewa xwe de yew helbesta dinivîsîne, helbesta dixwîne. Yanê va taybetmendiyê wê ye. Hunermendê duyem kî ye? Tajdînê Moşê, Tajdînê Moşê, yanî ew jî bi cîhazê xwe yê dawetê tê naskirin. Hunermendê sêyemîn kê ye? Gurzoyê Çavreşê. Gurzoyê Çavreşê. Ez çavê te bixwim Gurzo. Merheba hevalê Xelef. Merheba, merheba. Belê em navê gavê Hozanê Dilan, Hozanê Mezin, Tajdînê Moşê dest pê bikin. Tajdînê Moşê tu gelek bi xêr hatî. Ez ne Tajdîn im. Ez keça wê me. Û bavê te li ku ye? Bav diçe tuwaletê. E ka gazî bavê xwe bike bila were. Ez gazî nakim. Care gazî bike bike ku ez gazî nakim. Ez gazî nakim ez ji xwe li stûkê bilîzim. Ê baş e şopînerên me. Me temaşe bikin ez bawer im ne amade ye vê gavê em xwe bigehînin xwişka xewê. Xwişka xewê tu gelek bi xêr hatî. Xwişka xewê. Ew ca kaş xew ra bela. Xwişka xewê raza ye. Ah xwişkê. Ah xwişkê tu çima çûyî xwişkê. Xwişkê xwişkê dem min wişkê. Tu çima ketî pey mirîşkê ketî qula mişkê. Ax xwişkê ax xwişkê. Yanî eva huner e. Eva helbest e. Şopîner, deqekê bisekinin. Nala te were erwan. Gurzowê çavreşê. Gurzowê çavreşê tu gele bi xêratî. Nav xêrê de me birayê xerab. Binêr binêr. Her bijî her bijî. Belê her ku diçe şopînerê me zêde dibin û ez bawer im. Birayê xerab, birayê xerab ez teqlîdekî bikim. Belê belê bike bike. Şopîner. Binêr. Weylê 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 lê min xewna xwe dadîbû. Her bijî her bijî her bijî her bijî her bijî. Tu dikarî teqlîdekî din bikî? Bel îşê îşê eyşê were hewşê eyşê were hewşê eyşê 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 eyşê. Her bijî ji te re, her bijî ji te re. Belê ku her diçe geş dike. Ji kerema xwe te huş bela. Xwişkê Eyşê, xwişkê demmenûşkê. Ya demmenûşkê ka bisekine da xwişka xewê. Ketî qula ji mişkê. Xwişka xewê. Na tu ne dorê dayî. Belê şopînerên me. Me qala Tacdînê Mûşî kiribû. Hozanê Dilan, Hozan Dêrî Dila tu gelekî bi xêr hatî. Ez keça wê me. Yare gazî bavê xwe ke guher keça me. Te bila bare dî. Ji min ez gazî nakim baba. Keça ke. Belê şopîner. Me temaşa bike. Hinek ma. Keçi wê dare. Dest pê kir. Belê Tajdîn Tajdînê Moşê. Hevalê Tajdîn di ser çavan hatiye hevalê Tajdîn. Ez heyranê te me. S, S. Tu gelek bi xêr hatî Tajdîn. S, A, S, A. Alo, alo. Tajdu. S, A, S. Yaw ca ka dengê xwe derxe Tajdu. S, A. Biborîn şopîner. S, A. Kekê Xelef dengê min tê te? Ha erê erê ha tu gelekî bi xêr hatî. Ser sera û ser çavê min re kekê Xelef ji bo ku te ez gazî. Birayê deng! Beşdarî vê bernameyê bûm ez gelek serbilind im û her wiha ez xwişka xewê ji vê derê heta wê derê silav dikim. Ez ji we silav dikim ez ji we silav şopîner silavên germ ji we re şînim. Birayê Gurzo jî silav dikim ser sera û ser çavê min. Ê tu çawa yî baş î? Kekê Xelef ez hinekî nexweş im. Ez doh bi şev çûm dahatê heta nîvê şevê min stran got. Belê belê. Ez birçî bûm û min zêde jî paste xwar, paste jî beyat bû. Ji ber wê ez hinekî zikêşî bûm. Biborin. Nigikî min li tuwaletê, nigikî min li vir e. Tam tişt pê nayê. Tu dest kilama xwe bike. Kekê Xelef. Hemû kes bi kelecanî li benda te ye niha. Kekê Xelef berî ku ez strana bibêjim dixwazim hinekî derd û kulê xwe vebêjim. Kerem ke bibêje. Kekê Xelef bila hemû hemû berpirsyarên me, berpirsyarên dawatan, hemû bila berpirsyarên dinyayê bila li me gudarî bikin. Temaşevan guhdarî bikin. Şopîner. Kekê Xelef xwediyê dawatan heqê me dixwin. Xwediyê dawatan perê me nadin. Ew ên ku cihaza kirê dikin pere zêde ji me distînin. Ew ê ku erebe bi me didin kirêkirin zêde pere digirin. Baxşîş jî êdî rakirine kekê Xelef. Pereyên sexte davêjin ser me kekê Xelef û me dixapînin. Ma em ne kure ne? Ma em ne xwedî zarok in? Ew ê ku pere ji me distînin û heqê me dixwin. Bîp bîp. Bila hemû dinya Bîp bîp ji kerema xwe xebera nebêje la em di weşana zindî de ne Tajdîn. Merheba bira. Ma em ne xwedî zarok in. Birêz Xelef. Tajdîn Tajdîn. Birêz Xelef. Belê ka ez niha Me binêrim helbestekî jî şopînerên ji bo me. xalê xwe nivîsî. Birêz Xewê ca tu mesela. Xalo. Xewê bis. Xalo. Xewê tu hiş bela. Te çima carekî negot elo elo. Nalet li te were. Alo ev çi halo. Ev çi hale ya? Kambax kir çû. Xalo tu çima çû? Gurzo. Guro gurzo gurzoyê çavreşî. Gurzo fayfiya xwe bigre, fayfiya xwe bigre. Mobîla xwe veke, Gurzo. Aga biray tay Merhaba, merhaba, hevalê xelef, dîsa merhaba. Belê şopîner. Gurzoyê çavreşê, Gurzoyê çavreşê. Tu dikarî çend teqlîda ji min re bikî? Belê, çawa? Li benda te ne, bi kelecanî li benda te ne, her ku çe zêde be. Ana vê gavê gehiştin 400 kese vê gavê me temaşe dike. Belê, binibû. Besi besele, besi bese, gurg bavê nê eresê. Besi besele, besi bese, bav gawir dê teresê. Besi besele, besi bese, bav gawir dê teresê, teresê, lê lê lê. Hay saeta te xweş, te çawa geş kir. Rastî jî a niha vê gavê ji 400 derbasî 550 kes niha vê gavê me temaşe dike. Gurzo ez ê te dexekê bisekînim car din. Teresê, besi bese. Xalo, xalo, ev çi hal e lo? Ya caka caka tu bisekîne, ne dora te ye. Xalo, xalo, lo, lo, xal, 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 xalo, lo. Tajdîn. Besi bese lê. Tajdîn, Tajdîn. Kerem ka. Tajdînê Moşî. Kerem ka. Hevalê xelef. Kerem. Teresê. Bêje. Kerem keke xelef. Gurzo Keke xelef. Gurzo, Gurzo bikevî. Besi bese lê, besi bese, besi bese lê, besi bese, besi bese lê, besi bese, bav gawir dê teresê. Çi hal e lo, lo, çi hal e lo, xal. Biray xelef, biray xelef. Kerem ke. Ez dikarim zimanê xwe pozê xwe bikim, dikarî? Keke xelef. Belê belê kerem ke. Binêrî şopînerên hêja çawa zimanê xwe li pozê xwe dixe. Ha vajê nereke, vajê nereke. Biray xelef, biray xelef. Kerem ke. Ez teqlîdekî bikim, bize. Binêr şopîner binêr. Temaşevan. Helal beşdara, helal beşdara. Rastî jî te bernama me geş kir, te bernama me geş kir. Taşdîn. Yekê bêje lê bes. Kim? Keke xelef hûn dizanin em di rewşeke giran da derbas dibin. Pêvajoyekî kambax da derbas dibin. Ez ez dizanim ez di rewşeke niha xerab da me ji kerema xwe Ez jî- şopînerên me li bendê ne. Ez jî- Niha 550 kes me temaşe dikin hema bi kurtasî kilama xwe bêje piştre here. Dê. Ez jî wek hunermendekî vî gelê dixwazim li ser vî gelê strana xwe bibêjim. Belê. Fermo. Kerem ke. Belê şopînerên me. Koronavirüs derketiye ziravê me qetiyaye. Koronavirüs derketiye ziravê me qetiyaye. Li Çînê li Îranê derketiye hatiye Wanê. Li Çînê li Îranê daket hat Wanê. Korona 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 Covid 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 korona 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 Kurmanç te bixwe bi nana. Kurmanç te bixwe bi nana. Her bijî, her bijî, her bijî saeta we xweş, saeta we xweş. Gurzo, Gurzo, Gurzo çavreşî. Belê, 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 ez guhdarim. Tu min guhdar dikî? Belê, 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 ez we guhdarim. Bi nana. Biser cala. Tu dikarî teqlîda Serhat Çarneva ji me re bikî? Belê, çawa? Mele mellî, mellî, mellî. Her bijî. Zimbirî qeytan qelenê, zimbirî qeytan qelenê. Here mellî, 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 çimburî qeytan qelenê, çimburî qeytan qelenê. Hay malê ava, malê ava, malê ava. Tu her hebî, her bijî. Xaltî, xaltî. Na korona korona na. Ah xaltî tu çima çû ji vî welatî? Dev û pozê te tevlewitî. Ah xaltî, xaltî dev poz lewitî, xaltî. Ya cama tu bimre, tu hema bimre, tu nebêje ya. Xaltî, xaltî bêjing bê av nabe xaltî. Yani ev çi ye? Xaltî tu çima çûyî? Te çima min ji xew şiya nekir Di dest me xaltî? de, di dest me de heft kes man ya. Ev çi Ya xewî ka lewitî? bisene la. Ka bisene. Gurzo. Belê, berêz xelef, merhaba ji te re. Gurzo tu dikarî çend teqlîdên me yani ji bo şopîneran bikî? Berêz Gurzo, binêr. Belê. Binêr, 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 şopîner, binêr. Temaşevan. Temaşevan rastî jî pir keyfxweş dibin. Bike, bike. Her bijî ji te re. Her bijî, her bijî, her bijî. Tu danê eva teqlîda çi ye birayê Xelef? Ya çi ye? Eva ya pisîka ye. Rastî jî tu kesek gelekî komîk î. Ez te pir diecibînim, şopîner jî te pir diecibînim. Ez hemî şopîneran re silavê xwe dibêjim, bila qerara min ê û tu temaşe bikin, bila bibin abone. Şopîner, binir, Yanî bi rêya Gul Fîncan TV we tevan silav dike ha. Tajî nêmoşî tu? Kekê Xelef ez ji te xeyidî me. Çima? Kekê Xelef te ne ez te stêra bi dilê xwe ez derdê xwe vebêjim. Êna çaxê ku tu xwişka xewê dibêjin temaşevan hemû direvin ha. Ana binê kî gurdoyê çavreşê bi teqlîdekê bi hezaran kes anî ser ekranê la. A. Belê temaşevan êca. Tamam kekê Xelef ez ê strana dawî jî bêjim. Bila kim be. Aman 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 Tibzê tibzê tibzeynê Zeynebê ha Zeynebê Tibzê tibzê Zeynebê melhemê Tibzê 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 lê Zeynebê ha Zeynebê Tibzê tibzê Zeynebê melhemê Zeynebê qîza meta me Zeynebê ha Zeynebê Zeynebê qîza meta me melhemê Metê, Metê, Zeynebê. Melhemê. Qîza Metê, Zeynebê. Qîza Metê, Qîza Metê. Tu hiş be. Zeynebê, zir Zeynebê, qîza Zeynebê. Metê, Zeynebê, zir Zeynebê. Xwişka xewê cekala emûciya binêre. Metê. Ka şewpîner çi dibêjin, ka çi dibêjin. Ay malê ava, malê avê. Her bijî, her bijî rastî jî te ev bername xweş û geş kir. Belê em niha gihiştin çend kesan 1050 kes niha vê gavê me temaşe dike. Belê temaşevanên ji şopînerên me yên ezîz. Em geştin dawiya bernama xwe hê ku em negihiştin ez bawer im şopîner dixwazin ne pirsa ji mêvanên min bikin. Pirsa yekem ji xewê ye. Xewê xanim. Xewê. Meta Eyşê. Ya da ji meta meta Eyşê berdela. Pirsa ji te dikin şopîner. Dibêjin xal, xaltî, xwişk Li ku derê ne te ew qas helbest li derwa çêkirîne? Kerem ke, bi kurtasî. Neçûne cihekî derketine hewşê. Çûne hewşê. Belê pirsa sêyem jî ji Tajdînê Mûşê dike. Tajdînê Mûşî dibêjin Tajdînê Mûşî dikare ji me re çi bêje? Yanî yanî peyamekî biçûk. Ez silavên germ dişînim, em di bin şert û mercên giran de xebatê xwe didomînin, lê ji bo vî gelî em her tim li ser piyan in û em ê di her şert û mercê giran de wê stranê xwe bibêjin. Wekî min parazvanê çand, huner, wêje, wêne, reqs, folklor ne wisa? Belê. Belê. Pirsa sêyem jî ji Gurzoyê Çavreşî. Belê. Gurzoyê Çavreşî TikTok yanî çi ye? TikTok çi ye zanî? Erê. Ne çok ne? Birêz Xelef, Birêz Xelef, ew kekî min heye, çîrokekî min biçûk ez ji we re bêjim. Belê bêje bêje. Mirovekî rojek çûye Afrîkayê. Bel. Afrîkayê. Ama qas. Her bijî ji te re. Rast bijî. Ya tu merivek komîk ya. Belê pirsa sêyem jî ji min re dibêjin, ka binêrim, dibêjin. Eger ku ev korona me nekuje wê ev bernama te me bikuje. Xwelî li serê te, xwelî li serê mêvanê te Tajdînê Mûşê xewê û her bijî gurzo. Yanî çima mesele? Ma qe ne hunermend in. Yanî em jî wekî gurzo nînin, wekî xewê nînin. Eyb e eyb, şerm e ji we re. Êna ev sê saet em kedê din li vir. Ji bo ku em we şad û bextewar bikin. Tamam. Em geştin dawiya bernama xwe heta bername kirin. Kekê Xelef. Da. Dem baş, dem baş, şopîner. Kekê Xelef tu me dişînî? Çi? Tu me dişînî Kekê Xelef. Erê ez we her dikan dişînim. Kekê Xelef. Tajdîn. Xewê. Hûn ji bernama min ji kerema xwe derkevin. Gurzo dest pê bike. Kekê Xelef ez jî dikarim. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Melhemê. Babo ez dê telefonê bide min. Gurzo, Gurzo dest pê bike. Birêz Xelef, mirovek hebûye? Lebê? Tu nebûye. Çi merovek komîk e. Helal be ji te re, helal be. Ha? Birêz Xelef, birêz Xelef. Ha? Mirovek zeytûn xwariye, gotiye himberê min reş bûye. Ya helal. Ha, binêr şopîner. Va çi ye? Ha, va huner e. Ya me qala va tişta dikir ha ya. Ha, huner, hunermend. Ez hemî şopîneran re silavê xwe dişînim. Silav hurmet şöyle. Silav hurmet. Ser navê gurê. Ê dewam dike Xelef, çima te em girtin? Ê na bernama we ew qas bû, ew qas dem we hebû. Birêz Xelef, mirovek hebû çû Afrîkayê. Ya xewê ji kerema xwe hema tu here Afrîkayê. Bes elo. Belê, şopdarên hêja, mêvanên ezîz, temaşevanên Gulfîncan TV. Em geştin dawiya bernama xwe heta bernamekî din bimîn di xêrê xweşiyê de. Dem baş, dem baş were. Belê, niha skêça me ya di dorê de Li ser mêvan, mêvandarî ye. Navê skêça me jî mêvan e. Hûn dizanin çanda Kurda de ciyekî giring digire mêvan, mêvandarî. Hûn rastiyê bixwazin di bajêrê de sistbûna me heye. Yanî di hêla mêvandariyê de em hinekî sist bûne. Lê niha gundekî me heye û em bêjin mêvanek diçe gund. Hela em bala xwe bidin wê ça bin bikin mêvan, wê mêvandariya wî çawa derbas bibe. Belê hûn û mêvan. Dema we xweş. Havîn, em li vir bilîzin. Temam, çavê xwe bigire. Yek, didu, sê, çar, pênc, şeş, heşt, neh, dozdeh, sêzdeh, çardeh, pazdeh, şazdeh, hevdeh, hejdeh, nozdeh, 20. Ez ê te bibînim. Sobe! Welê dîsa min qezenç kir. Ji te pê de tu qezenç dikî. Ê? Bîse niha min bilîzin ez ê ser bikevim. Hadi niha dora te. Tamam dijmêrim. Çavê xwe bigire. Yek, du, sê. Mastê miyan ser zêniyan. Çav şortik, mav şortik. Ello gello gup him. Çav şortik, mav şortik. Ello gello gup him. Ciwan şo. Silav. Silav. Keçika xweşik, ez tiştekî ji te bipirsim. Bipirse. Ez mêvan im. Çi? Te got ez mêvan im? Dayê! Bava! Bira! Çi bû? Çima re bû? Sobe, sobe. Kurkê xweşik, ka wer. Ka wer. Ka wer, aferin ji te re. Hatim. Min ji wê keşkê re pirsî, min got ez mêvan im. Mêvan? Te got ez mêvan im? Dayê! Bavo! Xwîşkê! Gelo min tiştekî xirab got? Na. Min tenê got ez mêvan im. Werin werin! Avayê li bira ya! Avaya! Ev e keça min. Avaya kurê min. Te ji keça min re çi got çi got? Min tenê got ez mêvan im. Te ji kurê min re got çi? Min tenê got ez mêvan im. Mêvan? Mêvan ser çava tu bi xêr hatî mêvan. Tu bi xêr hatî mêvan. Hela hûn şûna herin. Hela hûn şûn veherin, şûn veherin. Çima xêr e? Şûn veherin. Mêvan di ser sera ser çava hatî. Oo, ser çavan. Spas. Gelek spas. Lê mê tune. Tu mêvanê me yî. Cihê te ser serê me heye. Were. Qala bisekine mêvan tu him ser serê me hatî him ser çavê me hatî ser pişta me hatî. Mêvan, mêvan, mêvano, mêvano. Mêvan, mêvan, mêvano, delalo. Mêvan, mêvan, mêvano, delalo. Em ê îşev li ku bin, mêvano. Em ê îşev li ku bin, delalo. Li ser pira Pasûrê, mêvano. Li ser pira Pasûrê, delalo. Mêvan, mêvan, mêvano, mêvano. Mêvan, mêvan, mêvano, mêvano. Em ê îşev li ku bin, mêvano. Em ê îşev li ku bin, mêvano. Li ser pira Batmanê, mêvano. Li ser pira Batmanê, mêvano. Îşev mêvanê me be, delalo. Îşev mêvanê me be, delalo. Îşev mêvanê me be, delalo. Îşev mêvanê me be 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 mêvano. Îşev mêvanê me be Mêvano. Gelek spas. Gelek spas. Lê ez nikarim. Lê mê tune ye, lê mê tune ye. Tu îşev tê mala me. Were. Çima bavo? Çima bisekine hela? Mêvan mêvanê me ye. Min got mêvan mêvanê me ye. Yê me ye. Nexêr yê me ye. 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 Mêvan mêvanê me ye. Nexêr mêvan mêvanê me ye. Yê me ye. Yê me ye. Tamam. We tu rêyekî ji me re nehişt. Malbata min, hûn hazir in? Erê. Malbata min, lez bikin. Yek, du, sê. Bisekinin. Bisekinin, bisekinin. Zêrîn tiştek dibêje. Kerem ke Zêrîn em te guhdar in. Spas Miraz. Ev wisa nabe gerek em çareseriyek bibînin. Ê çareseriyek çawa? Rûspiyê gundê me hene bila ew werin çareser bikin. Rûspî? Erê. Ê bila herkes qebûl dike? Erê. Tamam a bila rûspî werin. Em hatin hatin Em hatin hatin Em rûspî hatin Em rûspî hatin Ew gund warê me ye Ew gund warê me ye Aştî armanca me ye Aştî armanca me ye Her kes canê me ye Her kes canê me ye. Dostanî û çareserî karê me ye. Hûn bi xêr hatin. Nava xêrê de bin. Nava xêrê de bin. Dayîca kerem bikin, mesele çi ye bêjin. Birêz Rûspî, binêrin mêvanek hatiye gundê me, mêvan mêvanê me ye lê ewna dibêjin mêvan mêvanê me ye. De ka li derewan binêre ha derewa. Mêvan mêvanê me ye. Mêvan tu bi xêr hatî. Gelek spas, gelek spas lê ez ê. Lê me tune ye. Niha ev malbat dixwazin ku te bikin mêvan, ne wisa ye? Belê. Em ê vê mijarê zelal bikin, tu qet xew neke mêvan. Belê. A niha kîjan malbat pêşiyê ev mêvan dît? Erê. Kê dît? Kê dît? Keça min dît. Kurê min dît. Keça min dît. Kurê min dît. Keça min dît. Kurê min dît. Heşman, heşman. Kaçika reşik, kaçika xweşik, ka bêje, ka çima dît? Ka keça min bêje ji rûspiyan re bêje. Min ji xwe re li vir dilîst û Te bi kê re dilîst? Bi ciwanê min dilîst. Ciwan. Min li vir çavê xwe girtibû min got, Yek, do, sê. Mastê miyan serseniyan çav şortik, mav şortik, elo gelo gup, gup, elo gullo gup, gup. Min çawa çavê xwe vekir, min mêvan dît aha li vir. Derbas çiyê xwe ba. Niha di mal de destê min de hevîr. Min ji malbata xwe re çêdikir kilor. Keça min hat got mêvan hat. Min got Necmedîn Necmedîn. Got ha ha. Min got deng hat de deng hat. Min jî di axurê de kat da hespê xwe. Min çawa bihîst dengê xanima xwe, min kir gazî kurê xwe. Şa bûm xwe bi xwe. Ez jî li serxanî bûm. Ji lê ser min mont, qot û bot bû. Çawa dengê bavê min hat a min jî xwe serxanî de avêt. Binivîsîne, binivîsîne, mont, qot, bot. Mêvan hat, bi xêr hat. Em gelek şa bûn malbat. Mêvan hat, bi xêr hat. Zû hat an direng hat. Îtiraza min heye birêz Rûspî. Îtiraza min heye. Kerem bike. Niha Saniye xanim di axaftina xwe de got min malê hevîr dikir. Lê ka destê wî de hevîr tune, ka destê xwe nîşan bide. Destê xwe nîşan da. Çima? Bê lome çima min şûş loma. Ma di axaftina xwe de negot min şûştiye. Min got. Ne negot. Min got. Na, Necmedîn. Birêz Rûspî, Necmedîn di axaftina xwe de çi got? Çi got? Got, min kat da hespê xwe. Erê. Ê ma hespê wî tune, hespê wî gura xwar. Hespê te tune? Min got hesp. Erê. Na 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 na. Min kat da kerê xwe. Ê birêz Rûspî, kerê wî jî tune, kerê wî jî roviya xwar. Kerê te jî tune? Ya erê babê min, min bi xwe ka xwar. Ez ji kayê hez dikim. Rojê sê dana kayê bixwim dîsa jî têr nabim. Ew qas. Min îcar bawer kir. Me jî bawer kir. Ha belê. Necme Miraz, Miraz çi got di axaftina xwe de? Çi got? Got min qata ser xaniya xwe me xwe ewî te erdê. Lê xaniya wan heft mêtro ye. Ew çawa xwe ewî te erdê? Te çawa avit heft qat e? Çawa wisa bendek li ser xanî bû, a min wisa pê girt wekî Tarzan, a min xwe avêt min got aaaa. Şev bes bes enokê kirê nezira. Belê kerem ke. Ê min ew qas. Ciwan kurê min bêje tu bêje. Ez jî avînê ji xwe re li wir dileyîstin, me dît mêvan hat. Vah. Havî ka were cardin bilîze. Naxwazim bilîzim. Ka biçe keça min. Ka biçe. Tu çima şerm dikî? Ha? Hadi here bilîz. Ha. Ka nîşanê wan bide keça min. Min ji xwe re li vir dilîst a li vir. Min çavê xwe wiha girtibû min got, Yek, do, sê. Mastê miyan sê sêniyan çav şortik, mav şortik, elo gelo gup gup. Ez û havînê dilîstin li vê dê. Me dît mêvan tê ji wê dê. Levîn baz dam çû malbatê, min gazî dayê û bavo û dadê kir. Di destê min de xortimo avê. Min di bostan de av dida pîvazê. Ji xanim re got bikenîne avê, bila mêvan vexwe qehwe û çayê. Min jî li malê dew dikiland. Min û baskê xwe wisa wisa kiland. Min got keçê rabê malê berhev bike, amade bike bi elif û qirlant. Wiha nehatine dîsa jî. Dema diya min gazî min dikir min televîzyon temaşe dikir. Dayê kengê were ew mêvan ez ê xaliya sor biavêjim ser merdiwan. Mêvan hatî xêr hatî ji bo mala me hatî Mêvan hatî xêr hatî xweş mala me hatî. Îtiraza me heye. Kerem bike. Niha Bedredîn got çi? Çi got? Çi? Got min ez nav pîvaza nav bostan da bûm. Ne wisa? Derew e ji binî va derew. Çima? Ê çima? Ji pîvaza wisa hez dikin piçekî pîvaz tew çêjikî wî jî nehiştine. Tu dikevî mala wan wî ji bîna pîvaza nikarî bisekinî. Derew, derew, derew. Madem mala me ewqasa bê re pîvaza tê çima pîvaz di bostanê me de tune ye? Yek dema qebûl dikim di bostanê me de pîvaz tune bû min jî sîrim av dida. Derew e ji sîrim jî tune ye. Birêz Rûspî min xwe bi xwe av dida. Balkêş e. Me bawer kir? Erê min bawer kir. Me jî bawer kir. Ê îtiraza min heye. Kerem. Xanima xanim çi got? Çi got? Got min di mal de dew dikilam. Ne wisa? Belê wisa got. Xwedê dizane li ber kîjan stranê govend digirt û dikiland. Wî ma govend girtin qedexe ye qey? Tiştekî din. Keçika Zêrîn çi got? Çi got? Got me di mal de televîzyon temaşe dikir ne wisa? Belê. Derew e ji binî ve derew e. Çima? Ê çima? Ev du hefte ye çanaxa wan xirab bûye tew televîzyona kurdî jî di mala wan de çêbûye. Çanax tune. Bavo min ji te re negot em çanax çêkin. Û gotina min a dawî jî ev e. Mêvan mêvanê me ye. Nexêr, mêvan mêvanê me ye. Yê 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 me ye. Hoş bûn, hoş bûn. Ez spas dikim, spas dikim, ez pir kêfxweş bûm, ez dereng mam, lê ez ê. Lê me tune, tu mêvanî ka tu bisekine. Aniha wê çend pirsên din em ê ji we bikin. Belê. Belê, niha em bêjin ku mêvan Hat bû mêvanê we. Newse, hûn ê çi bername ji mêvanê xwe re amade bikin? Kerem bikin. Belê tu Necmetîn. Cihê mêvan ser çavê me, ser serê me ye. Mêvan mala me de çiqas bixwaze ewqasa wê rehet tevbigere. Lê bes wisa xuya ye ku Bernameyekî wan ji bo mêvan tune. A di koşeya odê de wekî şevbêrk. Wekî şevbêrk. A ciyî li ser mînderê çêbikim. Ser mînderê. Televîzyonê vebikim. Televîzyona kurdî, kurdewarî. Û qumandoyê bidim desta. Qumandoyê bidim desta. Dixwaze bila nûçeyan, dixwaze bila belgefîlman an jî dixwaze bila hinek henek temaşe bike. Hinek henek. Wisa. Wisa. Hay ho! Kê gotiye ji bo mêvan bernameya me tune ye? Kê gotiye vir gotiye. Kê gotiye vir gotiye. Kê gotiye vir gotiye. Di mala me de way way wayfî heye. Way way wayfî heye. Mêvan çi bixwaze dikare temaşe bike. Hewceya qumandayê jî tune ye. Di şîfreya way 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 wayfî dikeve. Erê. Ez ê jî, ez ê jî kilamên dengbêjiyê ji mêvanê xwe re bibêjim. Erê. Ez govendên hemî herêma dizanim, ez ê mêvan re govendê bikim. Erê. Ka hila bisekinin. Ka hila bibêjin hûn ê ji bo mêvanê xwe çi xwarinê çêkin. Bibêj. Ez bêjim. Ey kerem. Şîva me ya îşev, kutik, patîle, mehîr. Mehîr. Mêvan û feqîr û ew ê îşev ji birçiya bimire ha. Çima? Ez şîva me bêjim. Di şîva me de îşev sîrqelî heye. Sîrqelî. Li ser goşt. Goşt. Têr nekir girar heye. Girar. Nav da kereng. Kereng. Erê. Wek şîrînayî jî şorbe şîr heye. Ma şorbe şîr û kereng ba hev dibe qey? Çima nebe? Nabe, nabe. Ma hûn dixwazin mêvan vijikî bikin? Erê. Ciwan, ciwan, tu çima viran dikî? Tu min ewil mêvan nedît? Na, ewil min dît. Mêvan mêvanê me ye. Na, yê me. Ji te re bê mêvan mêvanê me ye. Ê me ye. Ê me ye. Yê me ye. Yê me ye. Yê me ye. Yê me ye. Bisekinin hela tu li vê keçikan eşik binêre ha. Ji kerema xwe re tamam, tamam ez mêvan im. Lê ez ne mêvanê vî gundî me, ez mêvanê gundê jor im. Jor? Ha! Eger tu ne mêvanê vî gundî, a niha em ê binêrin makazagonê me de çi dibêje. Di makazagona me de Rûpel 663 de di xala sêyemîn de dibêje ku eger mêvanik hat, mêvanê vî gundî be heft roj û heft şeva ew mêvan li vir dimîne. Ha, eger ne mêvanê vî gundî be, tenê li vî gundî de derbas bibe û here gundekî din, Ew ê teqez sê roja li wî gundî bibe mêvan. Li ser vê meseleyê jî em dibêjin ku roja yekemîn li mala rûspiyan bimîne, roja duemîn mala malbata din, roja sêyemîn jî li mala malbata din bimîne. Ser çawa ser çawa. Hat famkirin? Belê. Îtiraz tune ye? Belê. Baş e. Ez spas dikim, spas dikim lê îşev daweta xwarziyê min e. Divê ez bigihêjim daweta wî. Mêvan, ev 500 sal e zagonên vê gundê nehatine guherandin û mafê te jî tune ye ku tu biguherînî. Tu mecbûr î sê rojan vê gundiyê bimînî. Lê em dikarin ji bo xwarziyê te Govendekê bigire. Aha! Baş e. Ne wisa? Baş e. Belê. Baş e. Belê. Mêvan mêvan mêvano mêvano mêvan mêvan mêvano delalo. Mêvan mêvan mêvano mêvano mêvan mêvan mêvano delalo. Em ê îşev li ku bin mêvano Em ê îşev li ku bin delalo. Em ê îşev li ku bin mêvano. Em ê îşev li ku bin delalo. Li ser pira Basûrê mêvano. Li ser pira Basûrê mêvano. Li ser pira Basûrê. Mêvan, mêvan çi ye, mêvan, mêvan çi ye? Mêvan, mêvan, elo mêvan çi ye? Mêvan çi ye? Mêvan! Mêvan! Belê, skêça me dorê de perê û hîvê ye. Ez bawer im perê û hîvê hat hişê we ne we? Beşa yekemîn de du dayikê me yê gelek şêrîn hebûn. Gava ku kêf kêfxweş dibû digotin xusa davêtin ya. Hat bîra we. Erê, niha Perî û Hîvê dîsa ji me re amadekariyek kirine. Lê nîqaşa çi dikin ez nizanim. Belê niha ez xwe didime alî hûn û Perê û Hîvê. Dema we xweş be. Hatim, hatim. Uy, çi hîvê dil ku yê? Bû saet çend lê? Cebse fetisîm lê hinek bêhna xwe bigirim. Maskê xwe der. Uy, uy perê. Ay ay hatiye serê min. Çi bû? Ca lê ka xalîça tê? Min rêkir şiştimê. Wî bê sermanê çawa zuha be. Korona heye min got min mal paqij be. Erê ca min gerek bide me ez ardê rûnê me. Lê vê derê rûnê keçê. Na na wele pişta min dêşe ez dikarim. Ka vê balifê daniba. Hadi kal. Ez hînê erdê bûme ha berê. Uy. Uy. Cê te rehet e. Rehet e rehet e. Baş e lê bes e wî. Ez terligê xwe jî derxim dayê. Ev Xwedê dilê me wiha rehet nebe Xwedê ez ê jî erdê rûnê. Ê were were. Uy. Ê te got tu çima wisa dereng hatî hîvê ji bo Xwedê. Ma ev. Hey keçê ya serê min. Ne serê kûçika. Çi bû? Ev korena ev qedexe qedexekirina korena ye çi ye? Bi Xwedê hişê min tevlî hev bû çû ez nizanim kîjan saetê de derkevim kîjan saetê de bikevim malê. Wî yek dibe saet deha de derkeve yek dibe yanza de derkeve ez jî hema min got wele êdî çi be ez diçim ez digihîjim mala perê min derî kişand û ez reviyam bin banîjeyan de rev bi rev ez hatim bi dizî. Ê tê çawa biçim mala xwe? He? Çima? Ê tu ne ser 65 a ye. Perê. Niha ez çima 65 im tu xwe ya? Ha? Ez û tu ne zarok hîvî tu car vê meselê qebûl nekî lê tê tu 15 salan min. Erê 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 pir xweşa te diçe tu min pîr ke xwe bi xwe genc bimîne. Ma zuha dikî? Erê erê. Zivistanê ber çayê xweş. Lê tu ji van te niha ji van qedexeyan çi fehm kir? Lê dayê êdî niha te fam nekiriye ji te re bêjim. Niha sibî zû saet heştê heta dehê êvarê em mecbûr in hemû derkevin derve. Yê ku bikeve mala xwe dê ceza binivîse. Piştî saet deha jî dehê şev divê em mala xwe de xwarin çêkin bikin paket bibin lokantê bixwin. Aha neyê şevê şûn em biçin lokantê paket bixwin. Ê wisa gotin hêvî ma em çi bikin? Te şaş fehm kiriye ha. Gotin dehê şevê heta nimêja sibê saet pêncê nimêja sibê. Eh heta pêncê sibê bila zarok biçin qehwexaneyan ders bixwin. Naçin qehwexanê, keçê yê ku dixwaze perwerdê bimîne yê ku li ser 65 e dê biçine qehwexanê an mecbûr e an ev tu gere tu biçin ha qeyda xwe bi mektebê çêke. Ê de çi zan min jî me tevlî ev kirin. Ez zanim çima wisa kirin. Min jî fehm kir. Dibêjin bila ev korena hişê wî tevlî hev be, bila nizanim ka kengî derketine kengî ketine malê. Ha? Te rast got. Dewlet baqil e. Yanî dema em wisa di wisa diçin, korona nizan wekane em li derve ne, em li malê ne, li sînemayê, lokanta em Qehwê ne. Yanî nizane. Baqil, baqil. Ez çi zanim. Hîvî xweş çêke. Ê herê, tu nayê ez bixwim jî. Tu nîvê davêje çopê. Na o poçik e. Mazik çîke hişk nabin. Îcar ez hem ji ber koronayê dereng mam. Hem jî ez wextê hatim di kûçeyê de keçikek xwe avit pêşiya min got min ser xaltî. Xwe min ez wisa tirsiya. Min got aha wele ceza ji min re. Min qehpalt. Min got min qehpalt ceza ji min re dibire. Min got min got na wele min nizanîbû saet çi ye. Min got heta min jê re got got xaltî netirse netirse got ez tiştek nedibêjim. Min dît tiştek da destê min bi ser re vat. Çi da destê te? Got xaltîkê Kampanya dest pê kiriye. Çi kampanya? Em min got çi kampanya çi ye yanî erzanî heye çi heye? Keniya got na na. Got kampanya jina ya em xwe diparêzin. E got em xwe diparêzin. Dest pê kiriye ez dixwazim ji te re hinek behsa wê bikim. Peyivî peyivî wisa aqil bû aqil. Ha tu ji bo wê dereng mayî ne? Pê çi dibû? Min got yanî em xwe ji kê biparêzin? Qey kesekê em xwe biparêzin. Em got em ji kê bi em got çer xwe biparêzin. Got xaltikê li hemberê tundiya mêra. Tundî. Tundî çi ye keçê? Yanî dê zulm pêşte. Zulma ser. Te ji wisa pirsî? Min jî got ma min jî got yanî çi ye tundî çi ye? Yani ez zanim tu nizanî tundî çi ye ji bo wê dibêjim. Wele ez zanim tundî çi ye min dîsa jê pirsî. Got got tundî yanî ew zulma ser jinê. Yani ew êrîş û neheqî û hemû çi tê serê jina dibêjin tundî. Tundî e. Got me li hemberê vê kampanyayekî daye destpêkirin em xwe diparêzin. Îja peyvî got niha ewek heye got patriyarkar. Partiya kal hîvê tu çima tiştek nizanî xwe. Keçik got patî min min jî destpêkê got partiya kal min jî wisa fehm kir o derew tune wele derew tune got min jî got partiya kal keçik dîsa keniya got na xatîkê patriyarka. Ê çi ye pa partiya kal partiya kal anku Partiya kal û pîra ye. Xwe pîr in, temenê wan pîr in, hişmendiya wan pîr in û bi xwe partiyek ava kirine gotiniya partiya kal. Xwe min min jî got wisa ye. Ê çi got? Na ne wisa ye got partiya patriyaka na ez tenayê ser zimanê min jî ye. Patriyar patriyaka. Partiya Patriyarka. Dilê xwe çawa xar û wîç dike ê. Got patriyarka peyvekî fransizî ye. Baya zê fransî ji ku bizane ma vê kuçê kolanên vê bajarê kê fransî dizane êca partiya qal êca fransî êca kurd êca perê hîvê. Min jî got ma kurdiya wî tune. Got heye got bavsalarî. Bavsalarî. Eh. Ha yanî bav bav sal sal bi sal sal bi sal pîr dibe kal dibe dibe partiya kal yanî bav sal da darî. Na na zehmet neke ewqas. Min jî berê got wisa ye. Got na xatîk. Ne wisa ye got yanî patriyarka tundiya li ser jinî yanî Çi ye? Min got yanî çi ye? Çi ye? Çi ye? Îdareyeke ez ê bêjim. Got zilma ser jinê, hişmendiya mêr, yani desthilatdariya mêran. Ha, pergala desthilatdariya mêran got. E, îşa min got pergal. Min got pergal çi ye? Got xaltikê te dê wele tiştekî got, got wisa li Pergal yanî ewa dê li hev dînan ew jiyana ku li ser ava jiyan yanî Erê îja min got niha em çi dikin çi ye yanî min got xaltikê te qet tundî dîtiye. Yanî şidetê yanî zilmê ji mêrê xwe dîtiye got. Wele min lêdanê nexwariye. Ne nedikarî. Nedikarî. Wextê niyeta wê hebû me ne bila me ne me nehişt. Ez ditirsiyam direviyam. Nedigihîjime. Nedigihîjime. Bejna rizû. Bejna rizû îja xwe tiq dikir û xwe davit. Hema Cemîl Cemîl ji te ditirsiya. Ew ne tirsiya lê Cemîl baş bû. Ne ne em heqê wan nexwe. Ne Xwedê. Em me got min ji keçikê re ji got min got wele min lêdanê nexwariye. Min ji nexwariye. Min tundiyek wisa nedîtiye. Erê yanî em xwe naparêzin jî. Baş. Ne hewce em xwe biparêzin. Got xaltîkê ne tenê ew. Got tundî cûr be cûr e. Çawa? Min got çawa yanî tundî çawa? Yanî lêdanê li vê aliyê de lê dixe li vê aliyê de lê dixe. Çi ye yanî? Got derûnî yanî psîkolojîk psîkolojîk şîdet heye. Got tundiya psîkolog heye derûniya mirov xirab dike. Min got çi ye? Çawa yanî? Got xaltîkê ez ji te bipirsim got mesela got Zilamê te ne got zilam jî hûn keçik got hevjînê te. Min got zilamê min got zilamê te na. Qebûl neke. Hevjin. Hevjin. Hevjîn. Hevjîn. Yanê hevjînê te. Rast. Dizane. Dizane. Wele jiyana me pir hevpar jî nebûye. Go go nebêje zilamê. Go ne qebûl ke bêje cina min ne jî. Bê dê bicemidî xwişka min. Sar e sar. Wele xalîçê jî rakiriye sar e. Îja go hevjînê te go. Qet hesûdiya dikir mesela ji te re digo ez hesûdiya te dikim. Çawa? Min got keçê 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 yê anî serê min. Tedî perê tu zanî ez genciya xwe de pir bedew bûm. Erê Xwedê te bedew bû hînî. Erê Xwedê ne wekî min ne ne. Ti ji bedew. Wala tu genciya xwe de nerim bû. Wala nerim bû qebûl ke. Qebûl ke be xwe dixeyîlîne. Te hem baş bû. Di genciya xwe de ah ji zayîfbûnê dihejiya ji ber wê nerim bû de hinekî kîlo stand di baş bû pak bû. Min de veke min ê Cemîl Cemîl rind bû. A Cemîl rind bû. E Cemîl rind bû. Ez niha E îja go heqê Cemîl nexwe Cemîl rind bû. Go hesûdiya te dikir min go Erê çawa? Ez bedev bûm qîza min. Digot tu nikarî derkevî derva nedihîşt ez derkevim. Çiqaw keyfa me dihat. Eh me digot qe me digot qe ji me hez. Hez dike. Keçik got ha. Lê niha ez sê rojan neçim mal nabêje ka ka perê ka. Aya bêje. Lê wê demê me digot qey ji me hez dike. Ax ax me jî digot eh perê tê bîra te. Ê çi got ê ka çi got yanî ew hezkirin ew hesûdî. Ew tundî ye got. Ew jî tundî ye. Tundî çi ye? Yanî zilim, zilma mêr. Zilim çi ye? Partiya. Patriyarkal. Partiya Patriyark çi ye? Bavsalarî. Bavsalarî ye. Çi ye? Pergal yanî li hev ayên patriyarkal bi ev desthilatdariya zilam. Erê Xwedê rast got. Got ew jî tundî ye. Wextê ku wisa dikir got xwe baweriya te kêm nedibû. Min got lê çi? Bi Xwedê min nedixwest ez neynikê binêrim. Bi salan em li mal derneketin dê bîra te. Ev çi salê dawî dîsa em baş bûn tên diçim hîvê dê bîra te ez bûkek nû taze bû. Me dît vaye Cemîl hat destê wî de di xalîçê, di xalîçê sor. Tu car bîra min naçe. Hat ket hat kete odê gotê Perîhan îdiha ne ku me xelat ji te re aniye an jî pîrozê min bare min got avê tê wî de gote ha kerem ke. Ay ez çiqa keyfxweş bûm di xalîçê wisa dirêj min ber doşeka xwe de raxist. Çiqa keyfa min hat, çiqa keyfa min hat. Min dît ah dîsa ew tiyê min. Tiyê min nî min piçûktir a temenî wê ji min piçûktir e. Hat wisa serê odê wisa hat ber derê nerî awirek wisa avêt. Tiştek negot. Tiştek negot. Wisa nêrî û çû. Lê min jî got ka tiştek negot ez filît. Lê dayê ez çi zanim êvarê tê çê bê serê me waye. Tiyê tiyo tiyo te here bêje Cemîlê bêje Cemîl ma perê çi bixwaze tê biçe bistînê, perê çi bixwaze tê bikirî. Cemîl hat gotê nav nabî nabî tu van xalîçê ra Ez hem giriyam hem min van xalîça top kir. Hem giriya min top kir min top kir min hat dat min gotê hîvê veşîre kengê mala me hebe ez ê ji xwe re ra. Ez jî ketim bela te. Ez jî min bir avit dolabê. Ew xwesiya min nedît. Got ev ya kî ye? Ez newerim bêjim ya perê ye. Ez bêjim min nego a perê min got ya min e got te ji ku aniye min kiriye e min got min kiriye ev xwesî xwezûr jî me xwarina xwesî jî zilam kişand gelê kêşa lê da kêşa e e e ja min got min kiriye got te pere ji ku aniye kî ma perê min a berev kiriye Bawer nekir min xalîçeyê girt û ez reviyam. Ez reviyam min got bi Seîdî çi tê serê min we tê tê bîra Niza me wê xalîçeyê çi kir tê bîra Çê ma nayê bîra te me ber ber Etar etar hatibû gund me çû firot me gotin hema bibe va xalîça bila çavê me nebîne. Me hinekî loqum û piskivêtan kirî. Şekla vê Veysel Qaranî jî hebî Dema çi xweş bû. Îja me newêribû li ber çavê wan jî bixwara. Ya. Ya hîvê em vî rojê hem giriyan, hem kenîn, hem me loqmê xwe jî xwar. Rojê me xweş jî çêbû xira. Sed heyfa wan. Loqmê sedrazem xweş bû. Xweş bû. Na piskivêtan da me dixist. Loqmê ne hem ew tam tune ya. Na. Na wele tamam. Erê tune Xwedê. Ax neyse min got keçik behsa xweparastinê kir kir min got temam em niha çi bikin. Em piştî vê temenê ez ê çi bikim? Min got em xwe çawa biparêzin? Em co bigirin destê xwe, em paşê bikin, em meydanan bikin, em çi bikin? Wela nexweşî min heye pişta min diêşe. Got çi zanî? Got na xaltikê got wî jî hîn bin ji bîr nekin. Sal donzdeh mehê Xwedê got ji bîr nekin. Hevgirtina we hebe got. Got bila jin bi rêxistin be. Yani bê pişta hev bigirin. Pişta hev bigirin. Xwedê rast gotiye. Min got ev 25 mizdarê li hemberê şîdetê tundiya jinê. Jina. Min got ew derbas bike çawa. Got tenê ne ji bo rojekê xaltikê. Her roj her roj got hevgirtin bi rêxistin bin. Xwedê rast gotiye. Ew wisa xweş got, wisa xweş got. Yani ew çi ye? Patriarka. Ew çi ye? Bavsalarî. Yani çi ye desthilatdariya mêran? Yani dibê xwe biparêzin he. Yani tenê ne xwe? Hevdu biparêzin, xwe biparêzin, hemû jin e. Lê dayê hîvê em vê temenê li ser vê xalî çaz lê ew ew du di gulê sor li ser xwe naçe. Ew reng tu car bîra min naçe lê li ser vê xalîçê me hev parastiye. Em ê dîsa hev biparêzin. Xwedê xwedê. Belê bînerên ezîz em vê heftê jî hatin skêca xwe ya dawî. Wek wî jî dizanin skêcên me yê dawî ji xweberî ne û di jixweberiya de tu tekst nayê nivisandin û tu amadekarî nayê kirin. Belê ji bo jixweberiya cibirî bi navê cibirî ez dixwazim ewilî gazî lîstikvanan bikim. Birêz Kemal, Mesûd û Elvan kerem kin. Birêz Kemal tu li ortê rûnê û her du hevalên me yê din jî li kêleka rûnên. Xêr hatin. Me got merheba. Merheba nav xêrê de. Belê meyvanên ezîz. Di vê jixweberiya cibirî de Kemal wê moderatoriya panelekê bike. Di vê panelê de du pisporên me hene li ser mijarekê pispor in, du zimanên cuda diaxivin û ji hevdu fêm nakin. Lê belê moderatorê me Kemal ji her du zimana jî fêm dike û ji bo mêvanê xwe wê ji wan wergerê bike. Belê birêz Kemal. Ji bo nîqaş, ji bo çîroka me, ji bo jixweberiya me derkeve mijara te kêzik dema li ser pişta xwe diqelibin çima nikanin xwe rast bikin. Belê yanî mêvanên ezîz, bînerên ezîz mijarên me em dixwazin tiştên absurd, tiştên komîk jê derkevin. Yanî tiştên rastî em nafikirin di vana de, ji bo programa me em dixwazin tiştên absurd bila nîqaş bikin. Ji ber wê mijar baş e xet serê we? Baş e, pir mijareke pir girîng e. Belê, hûn amade bin, kerem kin. Yek, do, sê, birêz Kemal dest pê kin. Dema xweş be bînerên hêja, îro dîsa em bi bernameyeke din û bi mijareke cuda dîsa pêşberî we ne. Mijara me ya îro dîsa mijareke gelek gelek girîng û balkêş e. Li ser vê mijarê du heb mêvanên min hatine ji welatên dûr û cuda hatine. Belê niha ez ê ji we re mêvanên xwe bidim naskirin. Li kêleka min ji welatê Brezîlya Profesor Doktor Ferzende Bargiran serçava re hatine. Erê serçavê te neyşe. Û dîsa li kêleka min destê çepê Doçent Doktor Xaltiya Dilşa ew jî ji Arjantînê hatiye serçava re hatiye. Biborin, biborin. Dibêje ez jî profesor im, tu çima ji bo min dibêjî doçent? Lêborîna xwe dixwazim. Berê ez hema dûr û dirêj nakim û dest bi mijara xwe dikim. Birêz Bargiran, gelo dema kêzik li ser piştê diqulibin çima nikarin xwe rast bikin? Alo. Belê, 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 belê. Dibêje ku dibê heta ku em werin ser mijara kêzikê û qulibandina wê û rastkirina wê dibê gelek gelek wext lazim e. Divê em hê bi dehan nan bixwin, divê bi salan dem derbas bibe ku em werin ser wê mijarê. Ev mijar wisa bi yek carekê nayê ser çarerastkirin. Problem û divê mijareke akademîk e rasterast dibêje. Aha, ya dibê temam, tu bi salan jî bixebitî, tu bi mehan jî bixebitî, tu bernameyê xwe yê akademîk jî bikî, lê dema ku te nikaribû ew ew kêzika belengaz û reben nikaribî rast bikî, xwe xwe dixwazî sedsala bixwînî, çi çi kêrî çi çekî. Aha, dibê tu tu xwe çi dihesibînî, dibê dibê Arjantîn li ku, dibê karê me yê vira zanîngeha me ya dibê Brezîlya li ku li ser vî karî ho ho dibêje. Ya dibê tu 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 xwe dibê tu tu çi dihesibînî dibê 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 meriv bi welatan û bi nizanim çikan henekê xwe dike. Tu berê tu berê dibê bejin bala xwe binêr. Duyê tu a mesela tu dikarî nigê xwe wiha bikî. A de ez te bibînim. Ha ha te ha kir. Wê çaxê jî dibê tu yê bikaribî kêzikê rast Ah, dibê çi ferq dike? Ha min nigê xwe ha kir, ha min ha kir. Ha rabûm ser xwe, ha min axaftin kir. Mesele dibê mijara mijar tu çi dest û niga û nizanim ew ka dilîzî dibê. Dev ji vîya berde, divê ji bo akademiyekî, akademîsyenekî şerm e dibêje ev tişt. Ya divê tu temam tu van tiştana dibêjî lê van tiştê tu dibêjî divê li hewa dimîne, teorîk dimîne teorîk. Mesele pratîk e pratîk. Here raste rast qade bixebite dibêje. A ew qas ew qas hêsan e dibêje. Teww. A mêvanê me dibêje ku Wê here tu li ciyê xwe bike. Tu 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 li ku kêzik li ku dibê. Tu berê here li ser kêvroçkan dibê bixebite. Aha, aha, dibê tu dema tu van tiştên girîng tu nebînî, tu nikarî kêzikekê awha jî bikî. Tu wisa ha ha li ciyê xwe rûnî û kêzikê nizam ha bike. Kêzik dema dibê wa bû tiştekî nezanibî dibê tu dixwazî 150 kîlo bî jî nikarî wê kêzikê bi awa bikî. Ema dema ku vî karî bizanibî dibê tu ha derê Nêzî wî dibî û têkiliyek daînî bêhna wê didî û çawa atmosfera wê bibê ema xwe bi xwe dibê aha radibe. Ew kêzik radibe yek tê, yek din tê, yek tê. Bi dehan tu dikarî bi wê zanista xwe dibê bi dehan kêzikan rakî û bifirinî, rakî û bifirinî jêr. Yanê vê ev kar ne karê zorê ye ha. Dibê ber çavê we ewqas kêzik ser piştê radikevin û derin xwarina xwe dixwin hembilo hembilo terin dilîzin. Hembilo hembilo terin dilîzin û dibê weke futbolê. Ya dibê eva karê ew ê dibê ê Brezîlyê. Tu çûyî wê derê tu reqsê dikî. Va kar dibê karê Pisporiya kêzikan e. Te çi xwend? Ha hadi ji min re bêje ha. Tamam. Tu nîşan bide. Tu nîşan bide. Belgeyê xwe nîşan bide. Hadi. Belgeyê xwe nîşan bide. Aa dibê dibê tamam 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 rast e. Tu dixwazî ku min ew bikî lê belgeyê min li min de dibê gerek li ser min bûna lê çenteyê min de maye. Ev belge çi ye? Pratîk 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 ha. Ez mala bacala. Ha? Ha? Dibê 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 ku te ê te belgeyek te tune ez zanim rûyê te jî diyar e. Dibê min aha ez dikarim vira belgeyek derxînim, vira belgeyek derxînim. Ji vira belgeyek te hat dikarim wan belgeyan, wan dîploman, wan sertîfîkan, wan ewikan hemûyan bînim vira nîvî jî bila yê te bin dibêje. Rejî jî min îkaz dike dibêje zû ecele bike. Tamam tamam tamam. Dibê dibê ez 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 heta ku xwarinê nexwim hişê min nayê ser min. Heta ku xwarinê nexwim hişê min nayê ser min. Henekê xwe bi dîtina min meke dibê. Tamam ev tişt tiştekî din e xebata akademîk tiştekî din e. Tamam biborin îkaz dike belê. Tamam. Berê ez êdî em digihîjin dawiya bername. Divê deqeyeke din dikarî maf bidê min divê ji ber ku ez ew ji du deqa dixwaze. Tamam divê du deqa ji bila te bin. Tamam tamam. Divê ama ez ava du heb çikolata didim te tu bixwe ka tu dikarî vî karî bikî nikarî. Tamam divê bila çikolata jê te bix kî ve bumbarî. Dê tu wî gudarî meke min gudarî kir. Em hatine vê derê weqa rê hatine. Em em qas rê hatine vê derê dibêjin. Biborin rê. Dibe em qas rê hatine vê derê xebatik akademîk biaxivin ew bikin tu dibê tu qala çi dikî ew xala xwarin û kî be bûmbar nizam. Berê mîvanên hêja erê. Aniha tamam çareserî bigihîjin çareserî berê ez ê berhev bikim. Birêz birêz birêz. Rejî îkaz dike dibê temaşevanên me gelek xemgîn dibin ev mijar mijareke girîng e. Berê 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 kerem bike. Dibê ez bi heta îro dibê bi dehan beşdarî bernameyan bûm li min yekî wisa wekî wî agresîf û dûrî mijara axifî min tiştek nedît. Tamam madem wisa dibê ez devê xwe digirim a bila ew zanîna xwe bila bizanime. Belê li gor çareseriyê tiştekî hevoka dawî dixwazim ji devê we bigirim. Em vê mijarê çawa çareser bikin? Belê. Erê bi rastî jî tiştekî pir pir muhîm got gor li gorî her welatî kêzik Forma wan cuda ye, erdnîgariya wan cuda ye, li gorî wê divê mêrik însan nêzikî wê meselê bibe. Ya na divê nikarî tu wan ew ê ku qulibî tu nikarî rast bikî. Divê tu xwe diçirînî ji xwe dikî ew. Divê kêzik kêzik e li her welatî kêzik kêzik e. Ha li ser axê, ha li ser bêtonê, ha li ser çîm tu çi tu xwe diçirînî ew qasî. Berê mêvanên hêja em di navê rewşa aloziyê de, di vê rewşa xirab de, di vê nava sîstema modernîteya kapîtalîst de vê mijarê çawa çareser bikin? Belkî em ê di bernameyeke din de li ser vê mijarê, li ser kêzikan û li ser xwezayê em ê dîsa bên ba hev. Ser sere û ser çavê me hatî. Ser sere û ser çavê me hatî. Belê bînerên ezîz, em gelekî spas dikin ji bo lîstikvanê me hêja, ji bo lîstika wan ji xweberiya cibirî. Em vê hefteyê jî gihaştin dawiya bernameya xwe. Em gelekî spas dikin ji bo bînerên me yê ezîz. Ez hêvî dikim rojên bê nexweşî, azadî û aştiyê de me hevdu bivînin. Di holê de em ê van bernama bi hevdu re ava bikin. Spas mala we ava ser sera ser çava. Belê evano. Ew dîwana henekane. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hinek henek.